براستی دوی روش داوی دا herkes dibine ku rojava şereki giran rudede. Jbuvêjî yani hem dimilê siyasî de hem dimilê leşkerî de hem dimilê em bêjin aborî de bi her milekî de di hundir rojava di hundir tawawî Sûriyê de guhartin ve guhartin çêbûne. Ji bo destûrê nû Sûriyede wek Kurd cîgehê xwe tê de bigirin ji bo em bêjin nêrîn û tecrübeyên ku em bêjin li başûr jî û li cîgehê dîtir jî hatine kirin. Wek em dîdare hatin xwestin ku êm pê rabin. Ji bo wê jî niha de em dîdare de bi rastî ji bo nêrînên yani xelkê başûr li hundir ji bo rojava çiye de em dîdare de divê em kate de ku çi bikin ji bo misûgerkirinê mafê xwe ji bo sepandinê destûrê 22-54 yani êm her hewlman ewa ye ku êm wek Kurdê rojava bibin xwedî stat û bibin xwedî çêke di hundir nexşa Sûriyede. Bu wê jî êm di hundir Sûriyede bi em babete jiyan dikin yani rojana şer û pevçûn hene rojana siyasetê guhartin bi guhartinê rejîmê Esed re yani hezman yani daxwaz me heye êm ê ji di hundir wideyê de cî bigirin ji bo wê jî em dîdara piştniyar yani hat kirin ku êm ê jî nêrînê xelkê başûr nêrînê siyasetmedarên başûr partiyên başûr ji bo rojava çi bin êm ê ji wan bin yani wek reşnivîsekê ji derê bigirin û bişînin rojava ji bo yani hem tecrübeyê başûr heye hem jî tecrübeyên cihê dîtir jî heye ku an kanibin ji wê tecrübe ne sûdwer bigirin.